Bîneran di nûke de gileyî û gazindeyên zûriyên hawlatiyan li ser giraniya kelûpelan hene. Êk ji wan kelûpelên yên ku rojane em hemî mihtac bîne di malên xwe de û pêtiviyeke ji jiyana rojane ew jî zeyt e. Di niha de bazar zeytê gelek germ bûye. Heta wî radeyê ku di nava hindek dukanan de nemaye û ev heyî jî buhayê wê gelek giran bûye. Em di nava bazarên hişik dayîne gumrikên hişik li senterê bajarê Duhokê. Em li dev Kek Selahî ne ku pitirî 18 salan e ew karê firotina kelûpelên hişik ketin. Kek te bûn behs kir vat nûke de boçî zeyt hinde giran bûye? Axlebe zeyt axlebe be fîşarî gelek giran bû rast e û ev dolare jî pê tesîr bû bes teqrîben 85% be fîşarî bû bele. Yani ev şerê nûket navbera Amerîka û bijîn Îranê de evî kar tê kirin li ser kiriye? Car êcar kar tê kirin gelek a mezin ser kirî ame yani ku nisbet min ev teqrîben 18 sal ez cumle çil vê sîkê de çi car zeyt nehatiye vê serê. Belê. Û yani bijîn nîne jî hindek dikandar dibêjin nîne û ev heyî jî ev bitlê nûket destê min de yani heta bijîn çarkê min rib'eka 3750 jî tê te firotin. Hinde ciha gel def me teqrîben 3250 ye ev ne eş xirab baştir û ema kartonê teqrîben hesaba min kirî bes ku piştî ev şere dest pê kirî kartonê tenê 20 çûne ser her kartonê vî navê bele.